الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan hîro suhbeta me ser teqwa. Çi mene teqwa ye? Xwedê Teala di Qur'anê de çi me re dibêje? Û sehabiyan û Pêxember aleyhî selatu weselam çi örnek hene, çi mîsal hene ser teqwa? Em ê vî tiştî îro qal bikine înşaellah. Etteqwa Xwedê Teala di Qur'anê Ezîm de me re dibêje, Wetezewwedû fe inne xeyre'z-zâdi tteqwa. Zad îhanî musafir. Darê cê du tişt ne xwe re radikê, xwarine, vexwarine. Xwedê Teala jî dibê, Wetezewwedû zad bi xwe re rakin. Heke wextê herne huzûrê Xwedê Teala çi gerek e ku em xwe re rakin? Xwarin û pere û tiştek fayde nake. Wetezewwedû fe inne xeyre'z-zâdi tteqwa. Ahana hûn herne huzûrê Xwedê Teala tiştê xwe rakin, wî tiştî rakin çi ye? Tirsê Xwedê Teala ne gelê misilmanan. Etteqwa çi mena xwe dibî? En tec'al beyneke we beyne ma herremallahi hacîzen. Ino tu mabênê xwe û tiştê Xwedê Teala ku heram kirî dîwarekî lêke. Nêzike heramê mebe. Nefsê xwe dûre heramê xist va teqwaya gelê misilmanan. Û Elî bin Ebî Talib jê pirs kirin, Teqwallah çi mena xwe ye? Tirsê Xwedê Teala çi mena xwe ye? Got, Teqwa huwel xewfu minel celîl. Teqwa ino tu ji Xwedê bitirsî. Tirsê Xwedê Teala di hindirî te keve. Wel emelu bittenzîl. Ey tu pê şorê Quranê û sinnetê Pêxember aleyhî selatu weselam bimeşî. Welqenaetu bilqelîl qenaetiya te ku rizqê Xwedê Teala dayî te, tu jê xwe lemîş nebî, pê razî bî, aciz nebî. Yanî nebê çira ya Rebî rizqê min ê hindik e, va rizqê Xwedê Teala dayî te qenaetiya te pê hebe. Westidadu liyewmirrehîl ey xwe ji rê qiyametê re û rê ku dikê herê huzûrê Xwedê Teala re xwe jê re hazir kî gelê misilmanan. Umer bin Xettab radiyallahu anhu ji sehabiyekî pirs kir. Got, Teqwallah, tirsê Xwedê Teala çi ye? Wî sehabî lê vegerand got, Ya Umer, tu erdekî re meşiyayî, istirî tê de hebû, tu tê re meşiyayî. Umer got, Erê. Got, Tê çi bikî? Got, Ez ê xwe hilmalim. Şûnê pêkê xwe hacê hev me. Pêle istîra nekim re nigê min re nerine. Got, Va teqwa ye. Eno tu xwe dûr e heramî xî. Tu ji Xwedê Teala bitirsî. Tu zanibî perê te ji kur tê ye, ku da xerc dikî ye. Tu helalî dişuxulî, naşuxulî. Hace vî tiştî hebe, tirsê Xwedê Teala li hundirî te de be hebe gelê misilmanan. Ê teqwa, Xwedê Teala her tişt teqwa da girêdayî di Quranê de. Ew însanî ku musîbet û bela ser de tên. Ew însanî rizqê xwe yê kêm. Xwedê Teala di ayetê de vî tiştî me re dibêje, Wemen yetteqîllahe yec'al lehu mexraca. Kî ji Xwedê Teala bitirsê, Xwedê Teala riyakê ramanê dike. Ketî ciyekî teng, siqintiyak çêbû, musîbetek çêbû, bela ser te de hat, ji Xwedê bitirs. Îbadetê ji Rebbê xwe re bike, dorxibe Xwedê Teala li wê riya ket ber te kê. Rizqî te yê kêm bû, ji Xwedê bitirs. Helalê razî bibe, wê Xwedê Teala rizqî te ser te de fere bike. Wemen yetteqîllahe yec'al lehu mexreca we yerzuqhu min heythu la yehtesib. Wê rizqê ji te re bişînê, te hesabî wî rizqî nekirî, te hesabî wî cî nekirî gelê misilmanan. Innehu men yetteqî we yesbir fe innellahe la yudî'u ecrel muhsinîn. Xwedê Teala dê kî ji min bitirsê, ji Xwedê bitirsê û xwe ji qiyametê re hazir ke, sebir bike ser taetê, ez ê di ecrî û pê dime rê qiyametê gelê misilmanan. Es-sebru ale't-ta'a, heta ser taetê tu kê sebir kîye. Eno zemanekî wiqase çetin e ku însanî ser taetê dibe milet gişkî rê derketî, tu kê sebir kî. Pê milet nerî, pê şûrê Xwedê û pêxember hebê gelê misilmanan. Teqwallah, tirsê Xwedê Teala ne ku bi cilan e, bi şikil e. Ino xwe ji derva de bêlî bikî. Xwedê Teala li hundirî te dixwaze. Dervayî te naxwaze. Innallah, Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Innallaha la yanzuru ila suwerikum we ecsadîkum. Xwedê Teala şiklî we nanêre, li derveyî we nanêre, cilê we nanêre. Welakin yenzuru ila qulubikum we amalikum. Li dilî we dinêre û emelê we dinêre. Tirsê Xwedê Teala hindirî te de yî bêlî bê. Ku tu helalî û heramê xwe dûrî dixî, emrê Xwedê Teala tînî şûnê. Malê xwe hacê heyî. Va tişta teqwallah dike, tirsê Xwedê Teala dike gelê misilmanan. Tirsê Xwedê Teala te dûrê arê cehennemê dixe gelê misilmanan. Tirsê Xwedê Teala te dibe ceneta Rebbil Alemîn gelê misilmanan. Ku însanî ji Xwedê Teala bitirsê heramê naxwe. Însanî ji Xwedê Teala bitirsê heramê naxwe. Însanî ji Xwedê Teala bitirsê wê xwe dûrê heramê xe. Însanî ji Xwedê Teala bitirsê wê emelê rind bikê xwe ji qiyametê re hazir kê gelê misilmanan. Sehabiyan wextê ji malê xwe derdiketin jinikê pê re digotin, Pirê xwe digot mêrik ji Xwedê Teala bitirs. Em birçîbûnê tehmûl dikin bes arî cehenimê tehmûl nakin. Em birçîbûnê tehmûl dikin bes arî cehenimê em tehmûl nakin. Rizqî tu ji me re tinî bira helal bê ji Xwedê bitirs. Îş Xwedê Teala bitirsê, Xwedê Teala we qopiyan gilî vekê gelê misilmanan. Însan jî kê dûm ji Rebbî xwe bixwaze bê Ya Rebbî Pêxember eleyhî selatû weselam di dua de digot, Ya Rebbî ez teqwa ji te dixwazim. Tirsê xwe di hindirî min ke Ya Rebbî. Heramê dûre min xe Ya Rebbel Alemîn. Em ji din duayê xwe re bixwazin ji Rebbî xwe bê Ya Rebbî tirsê xwe di hindirî min ke ku ez rê heqê bimeşim pê xwe ji huzurî te re hazir bikim. Pêxember eleyhî selatû weselam hedîseke din heye dibêje. Ji yekî re got, Ittaqîllah heythu ma kunt. Tu li kur bûyî ji Xwedê Teala bitirse. Te çi gune kir rindiyakê pê re bike û şûrê te jî milet re xweş bê. Va hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam. Tu li kur bûyî ji Xwedê bitirs zanibe Xwedê li te dibînê ye. Te çi gune kir rindiyakê pê re bike. Û milet re yê şor xweş be, va riya cenetê, riya Quranê, riya ku Xwedê Teala jê hez dike.